zarokên bruskan, pêlên gerdûnê direqisîne wek feqêtêran bi ajal û gerdûnê re dipeyve. Nikola Tesla di dehê meha heftan de 1856 li malek berê wê li girekî bi daristan bilind pişta malê li ber çemekî biçûk dije zil û gundê Similyan Xwedê da. Similyan îroj di nava erdê Xirvatistanê de ye. Bi xwe ne Xirvatî ye, Sirp be, afrîner, mucît, fizîkçî û pisporê elektrofîzîkê ye. Têkiliya bêqablobûnê, X-ray, kumandê dûr ve cêrana alternatîv, bûbûnê Tesla, motorên îndeksiyon û gelek tiştê û alavên jiyana me hêsan dike, gelek tiştê teknolojîk jî afînnerê herî mezin e. Xwedî gelek fikir û mirovê zanistê ê herî hêja ye. Efendiyê bruskan, zanistê ji dema xwe pêştetir Nikola Tesla. Kurê keşe bû. Dayîka wî jina malê û afîrnera alava bû. Li derdora xwe wek jinek alav afîrner dihat nasandin. Sê xwişkê wî hebû bi navên Milca, Angelika û Maria. Tesla qet ne zewcî, pir zû bihêrs dibû, mirovekî pir dilnizm û kubar bû. Tesla ji ber bi alîkariya dayîka xwe ji aliyê fîzîk û matematîkê xwe pir pêşxist. Li Awstrûya zanîngeha Polîteknîka li Grazê xwend. Bi zimanê Almanî, îngilîzî, fransî û îtalî zanibû. Ji ber taswasê zêdetir di mejiyê xwe çê dikir, têkilî bi du kesî re danîtanî û dev ji dibistanê pola sêyemîn de berada. Têkiliyê xwe ji malbata xwe qut kiribû. Di wê demê de jî ji ber ku birê wî di 12 saliya xwe de jiyana xwe ji dest dabû, xwe berpirsiyar didît. Ji ber ji aliyê malbata ji mirina birê xwe dihat tomatbar kirin. Gelek taswasê wî hebû. Tesla gihaştibû wek nêzî nexweşiya şîzofreniyê û gelek xeyal didît. Di karekî endeziyariyê de dest bi kar kir. Depresyona kûr û giran derbas kir. Li ser daxwaziya bavê xwe li zanîngeha Pragê Charles Ferdinand dest bi xwendinê kir. Ji ber mirina bavê xwe dev ji zanîngehê berda. Tesla li Parîsê dest bi karê karmendek telefona kir. Li vê karmendê gelek tecrûbe xwe pêşxist. Gelek alavên nû afirand. Nikola Tesla di cîhana zanistiyê bi tîpên zêrîn navê xwe neqişand. Dîtin û alternatîfê wî herî baş cêrana bêqablo li fuara Londrayê ronî kir. Îroj tiştê teknolojîk, fîzeyê û galên têkiliyên dijîtal bingeha wan ava kir. Li gor Tesla cêrana rast bikarîna pergala şaşî, cêrana alternatîv bikarîna wê jeneratör û komutatonê ji holê rakirin lazim e di fikirî. Ji ber ku cêrana rast motorek nedîbû, nehêsan bû. Hevalê wî Szigetî di endûstriya cêrana manyetîk de keşif kir. Ew bû destpêka şoreşek û komutatorê ji holê hat rakirin. Tesla cêrana alternatîv pergala wê ji nû ve ava kir. Enerjiya erzan parvekirin, bilindkirin û nizkirin. Transformatör û motorên mekanîk bihêz alternatîv. Motor ji aliyê wî hat dîtin 1887 de meha 11 û 12 de Tesla aletên avakirinê ji heft patentên wî li Amerîka stend.
نیسانا 1886 پرگالین پر بفاس پاتنتی وی گرت حتی داویا سالی 18 پاتنتی دن گرت gelek konferans li darxist û endezariyê ji gelek deverên cîhanê hatibû li ser pergala pirfas agahî da. Tehsa de 1898 bi frekansa radyoyê ji dûr ve li ser avê geştiyek 1 metre dirêj ajot. Bingeha her tiştê teknolojîk îro ji em bikartîne avêt. Nikola Tesla heftê çile de 1943 de 86 salî li New Yorkê jiyana xwe ji dest da. Ovdje je transformator od 1.000.000 volti. On stvara elektromagnetsko polje, električna energija se širi bežičnim putem, naše tijelo postane vodič električne energije i mi putem skin efekta možemo osvijetliti neonsku lampu u ruci. Nadam se da nitko od vas nema pacemaker, epilepsiju, uređen za izulje, nešto slično tome. Kereka dereji Goristanek bunî biçûk hatî çekirin. Ana batê û baran tê